کاتتان باش بینەرانی خۆشەویستی تلویزیۆنی کۆمەڵە. زۆر خوشحاڵم بۆ ئەوەی جارێکی تر لە بەرنامەی دیالۆگدا هام لە خزمەت ئێوەی ئازیزدا. ئازیزان لە ساڵی 2012 شاری کۆبانی کەوتە بەر هێرشی داعش و شەڕێکی زۆر قورس ڕوویدا و دوایی بە یارمەتی شەرڤاوان بە یارمەتی هەموو هێزەکانی بەشدار لە ڕۆژاوا بە تایبەت شەرواوانی یەپەگە و زۆریەک لە هێزەکانی تر ئەو شارە لە دەست داعش نەیان هێش بکەوێتە دەست داعش و ڕزگار کرا. ئێستا پێمان خۆشە زروفی ئابووری و شەرایەتی ئێستەی ڕۆژاوا بزانین، هەر بەم بۆنەوە داوەتمان کردووە لە بەڕێز شیار عەلی نوێنەری دموکراتیکی خۆسەر لە وڵاتی سوئد کە بەشداری ئەم بەرنامە بێ. بەڕێز شیار بەخێر بی بۆ بەرنامەی دیالۆگ. نابخێرێ دەبێ سپاس. بەڕێز شیار پێم خۆشە ئێوە بە کورتی باسی وەزعی ئێستەی ڕۆژاوا بکەن، وەزعی ئێستەی ڕۆژاوا چۆنە؟ گەلەک سپاس بۆی وا بۆی برنامجی وا خەباتکارێ و تەماشەڤانە. بەلێ رەوشە هەرەمێ گشتی نە جدایە ji pirsgirêk û aloziya ku li heremê dibe yanî em jî heremê Rojavayê Kurdistan û Rojhilat û Bakurê Sûrî em jî beşek ji wê ji wê pirsgirêkê ne û ji bo çareseriyê jî em beşek jê ne. Rewşa Rojavayê Kurdistan û bi taybet rewşî Kurd li Sûriya di va salê dawî de taybet 9 sal 10 salê dawî de di vê şer û pevçûna li Sûrî diqewime em jî weke beşek ji heremê pê tesîr bûn û di nav de jî gelek êrîş û gelek şer û gelek qurbanî jî me dan. Ji bo mafê gelê Kurd û ji bo çareseriyeke aştî û aramî li heremê. Ev ji êrîşê çetê cîhadîst ê ku ji derve hatin û ê welatê heremê ê ku heta weke îro jî ji di pirsa gelekî aciz in. Yek jê pirsa gelê Kurd û mafê gelê Kurd li heremê ya dî pirsa demokrasiyê li heremê ya ku gereke çareseriyê bi xwe re werênê. Yanî serî de welatê Kurdistanê dagir kirin. Ev heme li alîkî aliyê dî jî gelê Kurd li heremê xwedî tecribeke dûv û dirêj, xwedî têkoşîneke dûv û dirêj karîbû di vê şer û pevçûnê de xwe birêxistin bike û ne bes xwe birêxistin tenê bike, gelê heremê ku bi me re jiyan dike bi wî gelî re jî karîbû sîstemekê ava ke ser esasekî demokrasîk û ser esasekî dirûşma weke umma demokratiyê bi erebî dibêjin yanî netewa demokratîk de tê de hemû gelê heremê çi ereb çi siryan çi tirkmen û kurd bi hev re karîbûn wê sîstemê ava kin û karîbûn tê de mafê xwe jî bi dest bixin. Bi wî rengî sîstemek hate avakirin. Ew sîstem bi rastî gelek hêzên siyasî, gelek şexsiya, gelek pêkhatî, gelek olê li heremê hebûn. Hemû di nav de cih girtin û beşdar bûn. Weke min destpêkê jî got, lê vêna gelek zehmetî jî bi xwe re anîn. Ji ber ku min got sîstemê li heremê çêbûne ser esasê çi gavê demokrasî li heremê werine avêtin biçirmisênin û çi gelê Kurd çi cara got serhildanekê bike yan dawa mafê xwe bike were perçiqandin û projekî tinebûna wî jî hebû ji aliyê Tirkiye ve. Ev. Ev tabloa ku çêbû di alî bû. Yek êrîşê pir dijwar, êrîşê qirkirinê hatine ser herêma me. Taybet ser Kurda. Kurd xistine hedef. Ya dî jî ku nehêlin ti pêşkeftin û ti gavin di aliyê çareserî û demokrasiyê li herêmê werine pêşxistin. Yanî werine nîqaşkirin jî. Evna berxwedaneke mezin çêkir. Yanî êrîşê weke te anî ziman Kobanî em behs kin. Li Kobanî şerê cîhanê sêyemîn çêbû. Tê de hêzên çete, hêzên reş, hêzên tarî ê ku bi alîkarî û piştgiriya dijminê gelê Kurd ê hey dijwar Tirkiye û alîkî rejîma Sûrî jî di nav de. Hemberî wê jî gelê Kurd li hemû parçeyê Kurdistanê ji bo Kobanî yekîtîk çêkirin, piştgirîk dane xuyakirin û dostê Kurda û dostê aştî û demokratiyê li cîhanê tevî jî derketina kolana û piştgiriya xwe dane xuyakirin. Ev berxwedana wilo got çêbûyî, tablok derket. Tablo derket yek got gelê Kurd bi israra, bi mêranî wê ji bo mafê xwe çi tê xwestin amade ye. Ya dî jî jina Kurd ji dinyayê re da xuyakirin. Dîrokê de jina Kurd rolekî gelkî girîng leyîstiye. Lê di Kobanî de jî giha asta hey bilind. Tê de jina Kurd dengê wê bi rastî bi dengê gelekî bilind hate bihîstin. Ê ev çi xuya da xuyakirin hiş dijminê me hê xurttir bibe. Bi vê tekoşîna ha, bi vê berxwedaniya ku bûyî, dinya hemû jî neçar ma ku destek negirê. Ev jî çi da xuyakirin? Koalîsyoneke navneteweyî dijî terorê ji bo cehda xwe yê hêndirwîn jî hinekî razî kê. Ji ber ku hemû tişt ber çavê dinyayê bû ku êrîşna mezin li herêmê dibin, êrîşê terorîst terorîst dibin. Terorîstê vê qadniyayê û cîhadîstê vê qadniyayê li wir kom bûne. Ji bo qirkirina gelekî, gelê Kurd ku mafê xwe dixwaze, ku ji bo çareseriyê amade ye her tiştî bike. Ev koalîsyona navneteweyî Bi berê şiyar ême bi wurdî dîne ser baseka niha wezî Ez tême wê herêmê çon e. Ez ez tême wir jî. Ev koalîsyoneke navnetewî çêbû. Ev koalîsyona navnetewî dijî terorê heta îro jî berdewam e. Tê de sîstema demokratîk ya xweser weke ortaqekî vê koalîsyona navnetewî ye. Em ji bo ku dirêj nekin îro li ser erdê ew êrîş berdewam e. Êrîşê ku ser gelê Kurd û ser heremê giştî ew êrîş berdewam in lê bi rengekî dî. Ketiye astekî de. Niha êrîşê ku dibin gelek alî ne. Yek ekonomî ya. Di do siyasî ya. Sisê eskerî ya. Di aliyê dî de civakî ya. Yanî Îro dorpêçek ji bo heremê heye tê de bi dijwarî êrîş dibe. Yek wî gelî birçî dikin. Ya dî av ser qut dibe. Milyonê insana îro bê av in. Ya dî dexlê wî ew têne şewitandin. Ya dî dergiyê yê UN ê ku alîkariyê însanî berê di Yarobiyê ware derbas dikin ew derî jî hatine girtin ti dergiyê mafê weke bi alîkariyê mirovatî ku derbasî heremê bin jî nîne. Niha tiştê ku derbas dibê bi di riya rejîmê de rejîm jî kê çi dike? Rejîm jî didê wa eşîretî ku hene ji bo wa li me sor ke. Yanî ji bo vê sîstemê xira ke. Wa eşîre kom dike fitnekê dixwaze di hemberî Kurda û Ereb û Siryana çêke ji bo vê sîstemê hinekî zeîf ke. Di aliyê dî de jî aliyê êrîşê eskerî û propaganda eskerî û civakî ku dibe rojana dixwaze wî gelî bitirsêne teror 24 saeta bi kar têne ji bo ew gel jî dev ji heremê biqere û bazdê ew herem vala bibin. Bi wa êrîşê ku bi wî li Serê Kehniyê û li Girê Spî û berî wê jî li Efrînê ew herem niha demografiya wê heremê jî tê guhertin. Kurd koçber dibin. Di cihê wa de jî mal û milkê wa dikeve destê çeta de. Lê li ser erdê ev sîstema ku ava bûyî bi xwîna însanê me bi hevkariya hemû gelê herêmê îro birêve dibe rojana jiyaneke birêk û pêk aramîka birêk û pêk ku li ti devera li Sûrî peyde nabe. Niha li Sûrî li Rojhilat û Bakurê Sûrî dibistan hene Nêzîka 400 hezar insan rojane diçê dibistanê xwe, unîversîtên hene, xizmetguzariya rojane heye. Yanî jiyaneke derveyî wê şer û pevçûn û tirsê îro gelê me li wir dike. Yanî tu li Şam dimeyzênê, tu li bajarê dî ê ku rejîm kontrol dike yan jî ê ku çete kontrol dikin. Rojane kuştina, rojane bazdana, rojane birçîbûna zehmetiyê jiyanê gelek gelek hene. Û cihê ku çete tê de li serê kehniyê û li Girê Spî zaten rojane teqandin û şer û pevçûn heye ji ber ku grûp grûp dixwazin weke milk û malê gelê Kurd li xwe bela kin, lev nakin lev dixin. Yanî aramî nîne tê de. Jiyan rojane tê de nabe. Kesê gelê heremê ê ku li wir jiyan dikir çi Ereb çi Kurd hemû niha hatine heremê me. Niha nêzîka nîv melyon penaberê ku ji Sûrî dev ji heremê xwe îro li cem me jiyan dike. Bi şeref û keramet jiyan dike ne di kampa kampê penabera de. Normal li Qamişlo tu niha herê bi sedhezar insan li wir jiyan dikin, derfetê jiyanê, karê xwe dikin, îş dikin. Yanî di alîkî de parastineke pir bi ew heye. Aliyê dî de jî ew gelê li wê de jiyan dike dikarê aramî rojana karê xwe bike, bi aramî herê dibistanê xwe, bi aramî herê xizmetguzariyê xwe, nanê xwe peyde ke. Zehmetiyê jiyanê hene weke min gotî ev jî sebebê wê dijmin in. Yanî dorpêçek heye li vê dirê. Bele, bele. Birêz Şiyar, piştîvanî nêwdewletî li li Rojava gelek giring bû katî katî hêrişa DAIŞê û çete û hemû hêzêkî neyar ke hêrişiyan kirde ser Rojavaya Kurdistan li astî nêwdewletî pir piştîvanî ka. ئایا ئەو ئێستا شەرایەت لە ئاستی نێودەوڵەتی بۆ پشتیوانیکردن لە ڕۆژاوا وەکو ئەو سەردەمە وایە کە هێرشەکە کرا؟ هەروەکە زانین حتا کەس لە ئوسترالیا، لە ئەمریکا، لە کانادا، لە زۆر شوێنی تر ئەهات وەکو خۆبەخش لە ڕۆژاوا لەگەڵ شەڕڤاوان پێکەوە دژ بە داعش شەڕیانە کرد. ئێستا ئایا ئەو پشتیبانیە، ئەو هاریکاری نێودەوڵەتیە هەر وەکو ئەو سەردەمە ماوە یا کەمتر بووە؟ ئەو پشتەوانیە گۆ بووی لە دوێ دەما ئێریشێ سەر کۆبانی نها ئەو ئێریش بەڕاستی پر مەزتر بوونە ینی نها ئیرۆ سازیە نام NGO سازیە سڤیل ئیرۆ لە هەرەمی باکور ڕۆژلاتی سووری ڕۆژاوای کوردستان بەڕاستی سەدانە ئێگو پشتگیریت کێ ئێگو خزمەت وەزاریت ناف دەیە ینی تەختۆرن مامۆستەنە مهندسن چت بێژنەوەە ئەوێ حەمشەریە قستەخانە نایە مستەشفانە ینی هەم پارچێ دی کوردە ئێ کوردستانێ هەر چار پارچەی کوردستانێ هەم ژیش دنیای تەوی ئەv ئالیکی ئالیە دیژی نها پشتگیری کە سیاسی پر مەزن و گرینگ هەیە ji دنیای تەوی یان ji یەکیتیە ئەوروپا بگرە ji وڵاتê ئەوروپی ji وڵاتê عەرەب ئیرۆ لە هەرەمێ پشتگیری کە ئینسانی سیاسی دنە خویاکردن یا دیژی دۆستێ وەکە کورد بوونە وەکە خودی پرۆژەکە یا هەی گرینگ یا هەی ئەساس یعنی ji ber gon ham dimeyzênin ji ber roj dinya bi ciddiyet nêzîkî vê sîstemê dibe. Dibêje sîstemeke demokrata multî etnîska û tê de mafê jinê femînîst e yanî mafê jinê jî û hemû pêkhatî jî tê de cih girtine. Ev çi tê xuyakirin? Ev dibêjin dibê li Sûriya ev karê bibe gavek ji bo çareseriya pirsgirêka Sûrî giştî. Yanî niha li Sûrî tu dimeyzênê. Projeyê ku hene projeyê rejîmê ye ew jî ji nû vira xwe jiyan bike û vegerê berî salê 2011. Projeyê dî çi ye? Projeyê çetan e. Yanî dixwaze welatekî parçe û şer û pevçûn berdewam bike ji ber ku çareserî ne ji bo yî misleheta wî ye û ne ji bo yî misleheta rejîmê ye. Yanî projeyê wî na nîne ji bo yê çareseriya pirsgirêka Sûrî. Îro projeyê ku li ser erdê heye projeyê xweseriyê ye. Projeyekî demokratîk ku ji bo Sûrî hemikî karê bibe nimûne. Îro dinya hemil vê nîqaş dike. Ez niha bêjim li Amerîka jî û li Swîsra jî û li cem Îtîhad li Ewropî û li vir li Swêd taybet Swêd ser vê cidî tê nîqaşkirin ku projekî blokekî demokratîk bi xweseriyê re karibe ancax Sûrî ji vê aloziyê derxê, ji vê zehmetiyê derxê, ji vê şer û pevçûnê derxê. Ji ber wê jî niha pirsgirêka me û piştgiriya ku ji me re ji bo wê dibe gelekî bilind e. Ji saziyê navnetewî, ji dewleta jî û ji hêzên koalisyona navnetewiyê ku berê eskerî min îro niha karekî siyasî xizmetguzarî jî rojane dibe. Belê, êwe ke basî meseleyê eskerîtan kir, ême tecrübeyî Efxanistan evînîn, teqrîben birêk lew harîkariyaney لە بابەت ئینجوەکان و یارمەتی نێودەوڵەتی و شتی وا لە وڵاتێکی وەکو ئەفغانستانیش کرا. خەتەری ئەوەی کە ئەگەر هێزی عەسکەری بەهێز وەکو ئامریکا کە ئێستا لە ڕۆژاوا جێگیر بووە بڕوات ئەوێ بەجێ بێڵێت، ئەو خەتەرە چییە بۆ ڕۆژاوا کە بتوانێت بۆ خۆی بە هێزی خۆی بە پشتی خۆی بتوانێت لە بەرامبەر ئەو هەموو هێرشە تورکیە، سوریە، داعش بتوانێت ڕاوەستێت و مقاومەت بکا، پارێزگاری بکا لە دەستکەوتەکانی. ئایا خەتەری ئەوە نییە کە شەرایتێکی وەکو ئەفغانستان لە ڕۆژاواش بێتە پێشەوە؟ یعنی نها هەنێکی رەوشە سووریا و رەوشە باکوور و ڕۆژهەڵاتی سووری gelekî cidaya ji rewşa Efxanistan. Li vir yani ew hêzê gol ser erdê hene ne me xwestine ku werin yani. Yani ew hatine ji bo berjewendiyê xwe ji bo pirsgirêkê terorê û hêzên heremî weke welatekî weke Tirkiye, Îran yan jî welatê weke Qetar, weke va welata ji bo berjewendiyê xwe hatine ji bo ku destpêkê jî behs kir ji ber ku projeke yanî gavekî demokratî li heremê newê avêtin. Yanî dayîmen vegerê weke sûretê berê. Ev yek ya dî niha em wek xwedî proje li Bakur û Rojhilatê Sûrî yanî hêza me gelê me ye, hêza me Jiyana me yî hevbeş e pêkhatiya re. Me bi hev re ev kiriye. Garantiya me jî ew e. Garantiya me ku em bigihine qonaxa xwe dawî û serkeftinekê çêkin, ancax ev pêkhatî bi hev re karibin vî projeyê bigihêne qonaxa dawî. Ya dî jî hebûna hêzê navnetewî ji bo çareseriya pirsa Sûrî giştî muhima ku tewafuqek hebe. Yanî Rûsya jî li wê dirê ye, hêzeke mezin a Amerîka jî li wê dirê ye, Fransa li wir e, Amerîkî navê çi ye Brîtanî li wir in. Hêzê Tirkiye û Îran wa jî ji bîr neke ew jî li heremê ne. Yanî ev balansa ku çêbibe derketina hêzekê û derbaskirina hêzekê çareseriyê bi xwe re nayênê. Yanî wê zirarê wê şer û pevçûnê dirêj ke. Ji ber vê jî metirsiya ku heyî ji bo Sûrî giştî heye ne ji bo heremê me tenê heye. Heremê me yê herî bi rêk û pêk û bi organîz xwe organîze kirine û rojane karê xwe birêve dibin û hêzeke wê eskerî jî heye ku li ber xwe jî bixe. Yanî Wê qurbaniya dê lê ne wilo bi hesanîbûn hêzek karibê werê û li gorî kêfa xwe tablokê çêkê, wê ew gelekî zehmet bê. Lê weke me anî ziman, hêzê navnetewî li heremê ne bi Kurda hatine, wê ne bi Kurda jî çên. Ancax bi çareserîkê ji bo pirsa Sûrî giştî ev hêz ancax karibin derkevin. Lê heta hingî jî ev hêz wê li ser erdê bin. Ji bo wê jî, ji bo me, ji bo vê projeyê me yê xweserî em karibin karê xwe bêhtir pêşxin, em karibin rojane dostê xwe jî zêde kin û em li mafekî rawa ji bo gelê Kurd, ji bo gelê heremê bê wêna çareserî wê pêş nekeve. Bê wêna wê pirsa demokrasiyê seqet mênê. Yanî ji bo vêna çareserîka demokrasî û adil ji bo pirsa Sûrî got ev sîstema got li ser erdê bimênê û pêşkevê bibe weke nimûnekê ji ber ku bi rastî çareseriyê pêş dixe. ئێوە ئاماژەتان بە پشتیوانی نێودەوڵەتی کرد و باسی هێزی ئەسکەریتان کرد و باسی خۆڕاگری خەڵکی ڕۆژاواشتان کرد. بەڵام بەعزە شتێک هەیە لە دەسەڵاتی خەڵکان نییە، مەسەلەن ئاوی فرات کە تورکیا ئەی بەسێ یا ڕێگەی ئاوی فرات ئەگۆڕێت، وشکساڵی و کەم ئاوی لە مەنتەقەی ڕۆژئاوا دێت. هێزی عەسکەری وڵاتانی زرهێزی وەکو تورکیە کە دووهەم هێزی عەسکەری ناتۆیە بۆ ڕۆژئاوا ئەگەر بیەوێت بەردەوام بێ خود ناتوانێ ڕۆژئاوا لە بەرامبەر هێزێکی ئەوەندە مەزنی عەسکەری مقابلە بکات. زۆر شت هەیە لە ناکرێت وەکو ڕۆژاوا بۆ خۆی بێتە پێشەوە مقاومەتی بۆ بکە. ئێوە لە ئاستی نێودەوڵەتی بۆ بتوانین پشتیوانێکی زیاتر بۆ ڕۆژاوا بێنن کە ئەو پشتیوانیە پاشەکشێ بە تورکیا کا و پشتیوانە پاشەکشێ بە حکوومەتی ئەسەد ئەکا و باڵانسی هێزیش لە مەنتەقەکە بەوجوود دێنێ. بۆ ئەوە ئێوە لە ئاستی نێودەوڵەتی چیتان کردووە کە پشتیوانی مەزن لە ئاستی نێودەوڵەتی بۆ ڕۆژاوا دەستەبەر بکەن؟ Ji boyî bi hinekî me anî ziman jî yanî dewleta Tirkiye dewleteke rast e, dewleteke bihêz e, dewleteke NATO ye. Lê ez dibêjim ew dema ku wilo serbest werê derbasî wê heremê bibe bê serêşî û bê wilo hesanî ew na mumkin nîne. Yanî hêzê nav dewletî jî qebûl nakin lê gelê me jî wê li ber xwe xe yanî erê karê derbas bibe lê nikarê bimêne. Yanî mana wî wê ji bo wî mirin bê yanî derveyî wê nîne wê bê goristan jê re. Ev yekiya dî jî hêzê navnetewî li gorî têkiliyê me bûara, li gorî xebata me yê rojane bûara, li gorî lobiyê lobîkî xurt bi hêz îro li ser erdê heye. Qebûl nake ku Tirkiye dîse bi hesanî bûn derbas bê. Yanî derbasbûnayî serêkenê heta niha jî embargoka sîlah ser heye, heta niha embargoka ekonomî ser heye. Îro Kongreyê Amerîkî Eqûbatê ekonomî li ser Tirkiya ew dike. Ez dibêjim wê deh qet xirabtir bê rewşa wî û rewşa Tirkiyayî ekonomî û krîza ku tê re derbas dibe ew îmkanî nîne ku karibê wilo bi hesanî bûn were heremekê û li wir Rûsya û rejîm jî kê heye. Rûsya û rejîm jî qebûl nake ku Tirkiye were heremne ji Sûriye were dagir bike ê nû. Niha dixwaze Idlib vala ke. Niha nîqaş ser divê hêzên eskerî ê ne Sûrî gereke derkevin. Niha nîqaşeke wilo jî heye. Ji ber wê jî wê gelekî zehmet bê. Emrîkî jî wê qebûl nakin. Emrîkî jî wê ser hesabê wê Tirkiye derbasî wê heremê bê ji ber ku Emrîkî li wir hazir in. Wê ser ewa wa bê yanî. Ji ber vê jî ew balansê ku heye îro ew balans nahêle ku hêzek wilo bi hesanîbûn derbas bê lê ya hey esas Gelê heremê ji bo vê êrîşê hazir e ku ku yanî li ber xwe xe ku welew bi sala jî dirêj ke. Yanî tinha li Efrînê dibê di meyzênê li wê dê berxwedanîk dest pê kiriye. Tirkiye nikarê dûre mumkin nîne karibe li wir jî bimêne. Di ne dinya qebûl dike ne gelê me qebûl dike ne pêkhatiyê li wir jiyan dikin qebûl dike. Ê ji ber vê jî em hem karekî eskerî dikin hem karekî diplomasî hem karekî rojane Li ser erdê jî em pêş dixin. Ev heme wê hêlê zehmet bê ku êrîşeke halo werê li derketin. Bele. Min tozê kêşey mikrofonەکەم بوو دەنگم باشە ئێستا بۆیەوە؟ باشە. باشە زۆر سپاس. بەڵێ زۆر سپاس ئێمە لە چەند ڕۆژی ڕابردووە بینیمان کە لە زانکۆی کۆبانی گەلێک زۆر گەنج و خوێندەوار خوێندنی باڵایان تەواو کرد و لەسەر مەزاری گیانبەختکردووانی شەڕەکان لە ڕۆژاوا لەوێ جەژنی سەرکەوتنیان گرت. ئەم وەزعیەتی ئێستەی خوێندکاری و ڕۆژانە لە ڕۆژاوا نەها لە ئاستێکی باشایە لە ئاستێکی خراپایە هەموو کانتۆنەکان وەکو یەکن یاکو لە کانتۆنێ باشە لە کانتۆنێ خراپترە؟ Na rewşa perwerdeyê wana bi rastî di gaveke pir girîng e û gaveke pir serhata seknan ji aliyê xweseriyê re û gelekî pêş dikeve. Yanî îro sê pêkhatî li heremê me bi zimanê xwe zimanê Siryanî, zimanê Kurdî, zimanê Erebî li heme Dibistana li hemû ciha jî weke zimanê resmî têne ewkirin û piştî çar sal xwendin berî çend rojekî ew yunîversîtî xwendevanê yunîversîtî ê ê ku destpêka wê de ew bûn nêzîka 480 û hinek ew xwendin xilas kirin weke divê Tê de jî ew şehada xwe girtin û bi kêfek û bi coşeke moralekî mezin gelê me pêşwaziya wê kir yanî. Ev jî yanî serkeftinê vê sîstêma ku ava bûyî. Yanî ev beşek ji sîstêmê yanî di aliyê xizmetguzarî de jî niha bi rastî Kedeke mezin tê danîn di dibistanê normal de yê sefê pêşî de heta sefê duwazdeha de bi hezarê min behsa 400 hezar xwendevan kir. Ev heme kedeke mezin û bi rastî bi berxwedanîke mezin hatiye destxistin. Yanî ev Dihêlê ku nifşek ava bê ciwanê me û ew ku karibin yanî ê ku ew pêşeroja me bi rastî ê belî kin. Ku karibin vî welatî bi rê ve bibin, karibin xwe biparêzin jî û karibin ji dinyayê re jî bêjin em jî xwedî maf in û em jî kê gereke li heremê xwe bi vî rengê ku îrada me heye bi vî rengî em karibin jiyan bikin. کۆرۆنا یەکێک لە کێشەکانی زۆر سەرەکی لە ئاستی نێودەوڵەتی بوو لە وڵاتە یەکگرتوەکانی ئەمریکاوە بگرە هەتاکو ئەوروپا و زۆر وڵاتی تر گەلێک خەڵک هاتنە مردن بە کۆرۆنایە وەزعی کۆرۆنایە لە ڕۆژاوای کوردستان چۆن بووە بەرەنگاربوون و دەستەبەرکردنی ڤاکسین و شتی وا بۆ ئەوەی خەڵک بپارێزی لە کۆرۆنا لە چ ئاستێکا بووە؟ یعنی کۆرۆنا دنیا هەمە سەرێ پێشە ئەم ژیکێ بەشێک جڤاکە ناونەتەوینە یعنی دەستپێکێ تدبیرێ گۆمە گرتن و گۆری ئەمکانێ گۆ هەیژی بڕاستی کارێکی گەلێکی باش بوو ساڵا پێشی ژمارەکە پر هندک ژیانە خۆشدەستە و پێکەتن ئەv ji ber ku gel bi rastî hinekî xwe parast sîstemê hinekî arîkar bû divê de lê ew weke hemû kes jî zanê em destpêkê jî anî ziman derfetê me ku em karibin vaksîna peydekin û em hinekî di tenduristiya xwe baştir bikin zehmetiyê me dûr de gelek hene ji ber ku rejîmê heta niha jimareke gelkî hindik vaksîn daye me. Di va mehê dawî de hinek korona li heremê me zêde bû. Însanê me jî geleka jê jiyana xwe ji dest da. Niha ew qedexbûna girtina weke dibê heremê hate girtin. Daway lê heftiya. بەڕێز شیار واکسینەکەی حکوومەت واکسینی خراپ بوو کە خەڵک تووشی کۆرۆنا بوون بە واکسینەکە؟ نا نا ژمارەکە هندک ڤاکسین گها دەستێ مە بەرگۆ ریجیم ریجیم ناخوازێ ئاریکاریە هەرەمێ بکێ بە هەمە تشتی شەرێ هەرەمێ بکێ لێ وەکە مەجبور نە مەجبور بوو گۆکار بێ هەنێک ڤاکسین ڤاکسینێ بدێ هەرەما مەژیکێ ژمارەکە هندک ینی گەلێکی هندک ئەو ژیکێ جهێ مخابنیە ینی هەرەما مەژی نێزکە 4 5 ملیۆن ئینسان تێدە ژیان دکن gelek penaber hene کەمپێ هۆلێ 7000 تێدە ژیان دکێ کەمپێ ڕۆژ هەیە کەمپێ نۆرۆز هەیە ئەف هەمێ عراقینە سوورینە وڵاتێ دینە یعنی ئەv هەمێ دهێلێ بارێمە هەیە گرانتر ژی ببێ لێبسەر وێ دەژی مەکاری بوو حتا دەرەجە کێم خۆ بپارێزن دوا هەردوو مهێ داوی دە هەنێکی زێدە بوو ژمارەک ji hemwelatiyê me jî ke jiyana xwe ji destan ji ber korona ji ber ku oksîjen kêma derfetê dî jiyanê em karibin embargo heye em nikarin. Cîhazê nefesê û wana kêm in. Lê bi ser wê de jî li gorî muqarine bi hindir wê Sûriya de mesela Şam û Heleb wa li herema me korona tesîra xwe gelkî zeîftir bû. بەڵێ بەڵێ ئەلعانە واکسێن لە خەڵک دراوە واکسەنەکان یەک و دوو یاک و ڤاکسێن هاتووە هیچ لە چ ئاستێکایە؟ ڤاکسین gelekî kêm hatiye. کەم هاتیە. یعنی بەلکی نێزیکا 40,000 ڤاکسینی هاتیە. نەتەوە یەکگرتووەکان وڵاتانی ئەو وڵاتانی وا ئێستا هاریکاری ڕۆژاوا ئەکەن هیچ واکسینێکیان هەناردە نەکردووە بۆ ڕۆژاوا؟ ئەو ژی ژمارەکە جڤاکە ناڤنەتەوەی وەکە دبێژن ئەو هێلسۆ ئۆرگەنیزەخون وەکە یا ناڤنەتەوەی سۆز دانا هەنێک ڤاکسین واژی کاری بۆ ئاریکار بکەن لێ ئەم هێویدارن گۆ هەم ڤاکسینێ گۆ چێژ ریجیمێرە گۆ جڤاکە ناڤنەتەوەی دەختەکێ لێ ریجیمێ بکێ گۆ ژمارەکە مەزن ڤاکسین بشێنێ هەرەمێمە یا دیژی کێ منظمە یا دبێژنێ دە یا هێلس ئۆرگن سەخون یا جڤاتا ناڤنەتەوەی تیرە گرێدا یا ئەو ژی کار بێ ئاریکار بکێ یعنی ژبەر گۆ دەرفەت زعیفن جەما و دۆرا مەژی هەمە دۆر پێشکریە یعنی ینی دەریێ هەی دریاری جی مێرە ئیرۆ. بەڵێ بینە کۆتایی باسەکەمان گەلێک زانیاریتان دا بێ ئێمە زۆر زۆر سپاس. پێم خۆشە بزانم ئەگەرەکانی داهاتوو دوا ڕۆژ چۆنە بێت؟ ئایا ئەوە هەیە کە خەتەرێک یا شەرایەتێک لە هەرێمێ لە ڕۆژاوایە بێتە پێشێک کە ئێوە بۆ خۆتان پیشبینیتان نەکردێ یا چاوتە لە بەرچاوتان نەگرت بێ ئەو ببێ بەوە کە هەموو ئەو دەستکەوتانە لە دەست بچن ئەو ئەگەرانە چین ئەگەر ببن ئەو ئەگەرانەی کە هێرش بکاتە سەر ڕۆژاوا چ عەسکەری بێ چ شتێکی بێ پێم خۆشە لەسەرەوە و بۆ بەرەنگاربوونەوە لەسەرەوە ڕۆژاوا و لایەنی خۆسەری لە خۆسەری دموکراتیک لە ڕۆژاوا چ پرۆژەیەک چ بەرنمەیەکی هەیە بۆ بتوانێت لە بەرامبەر ئەو هێرشانەدا یا ئەو فشارانەی ئەو زەختانەی و لە دەرەوە دێتە سەر ئەو هەرێمە خۆی ڕابگرێت و بتوانێت مقاومەت بکات یا خەبات بکات چییە؟ ئەگەرەکە بەری هەر شتی ئێریش بڕاستی ڕۆژێکێکی نەسەکنێ سەر گەلێمە یعنی ڕۆژانەژی ئێریش هەیە هەم چەتێ ئێگۆ ترکیا هاریکاری دەستێنن هەمجی ترکیا بخۆ ئێریش دکێ ڕۆژانە یعنی ڕۆژێکێکی ئێریشێ دژمن نەسەکنیە ژالیکی بە یادیژی یعنی کارێکی باش بووە گۆ جڤاکا ناڤدەولەتی ژی کێ هنەکی پشتگیری بکێ و نەهێلێ ئێریشێکە ولۆ بەرفرە چێ بێ یادیژی وەکە مە ئانی زمان یعنی مە جڤاکا خوا برێخستن کردە و ئەف جڤات وەک vê پرۆژە وێ مێنێ وەلو یعنی بەرێ عفرین هەبوو سەرێکانیە هەبوو گرێ سپی هەبوو گەلەکات گۆت گۆ پشتی عفرینەوێ هێروێ و ئەف سیستێم نامێنێ ریجیمێ ji me re digot go bilez hemû tiştî radestî mekin lê wê hemû tişt çê. Êrîşa serê kaniyê jî eyn û lo dîse tehdîdeke mezin hate ser wê heremê gelê heremê baz neda gelê heremê li ber xwe xist sîstêm parast ew sîstêm îro baştir ji berê jî kar dike. Dîsa rejîm û Rûsya û gelek weke dewletê dî go wê heremê radestî rejîmê kin kes îde û weke êrîşî wê êrîş sekinê. Me gota me go em ev sîstêm hatiye avakirin di nav vî gelî de cih girtiye. Gel qebûl nake. Êrîşek jî bibe beş weke serê kehniyê jî weke girê spî ev sîstêm wê li ber xwe xê wê mênê. Belkî zirarekê bigirê belkî weke dibêje bedelna qelenena giran bidê lê mumkin nîne ku ev sîstêm bihêrivê û insanê me baz din dev ji hemû tiştî bixerin me bi sala ev civat perwerde kiriye ji bo vêna karibê jiyan bike û karibê xwe biparêzê û bibe weke nimûne jî kê ji bo. Çareseriyê. Yanî dayîmen me gotiye em ji bo diyalogê vekirîne. Deriyê me hemû kesî re em dinûsênin. Rejîmê re jî dinûsênin. Me gotiye em ji bo diyalogê bi Tirkiye re jî em amade ne. Bi hemû kesî re ji bo çi? Ji bo ev pirsgirêk bi rengekî rast çareser bibe. Ji ber wê jî êrîşeke wilo wê zirarê gihênê rast e. Wê gelek însanê me bedela din, wê qurbaniya din lê mumkin nîne ev sîstem biheribe. Yanî gereka dinya heme vêna bibihîze û vênakê baş zanibe. Ê berî her kesî dijminê gelê Kurd û dijminê heremê. Belê. Zor spas, gelek spas bo beşdarîtan بەڕێز شیار عەلی لە بەرنامەی دیالۆگدا زۆر زانیاریتان دا بە ئێمە گەلێک سپاس بۆ بەشداریتان. گەلەک سپاس. بینەرانی خۆشەویستی تلویزیۆنی کۆمەڵە بەرنامەی ئەوڕۆمان بەشداربوونی بەڕێز شیار عەلی نوێنەری دموکراتی خۆسەری لە ڕۆژاوا لە وڵاتی سوێد بوو کە پێشکەش بە ئێوەی ئازیز کرا. هەتا دیالۆگێکی تر و بەرنامەیەکی تر ڕۆژ و شەوێکی خۆشتان بۆ بە ئاواتە.